Yapıların hukuksuz olduğu, buraların işgal edilmemesi hakkında bilgi verilmiştir. Yaptığı çalışma neticesinde Selahane, Yuvacık, kırsal mahallelerde belediyemize ait bulunan 2024 tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde komisyonumuzun yaptığı çalışmalar sonucunda Ji ber wê yekê jî em ji bo wê keda navçeya me ya berxwedêr dayî û ji bo hevalên me yên rêxistinê û her du hevserokên me jî em bêjin wekî meclîsa me ya hatî hilbijartin jî em sipas dikin û ji bo gelê vê derê taybetî ji bo keda dayîn em sipasdar in. Bi hevalên me ve hem daîre başxaneyê me hem alîkarê sekreterê me yên giştî û hevalên me yên xebatkar yên şaredariyê me hez kir em bên serdanekê we bidin. Elbet ev e jî berpirsyariyeke cuda, berpirsyariyeke mezintir dana ser milê me hemiyan. Lewra gelê me ya xwe kir, dora me ye wek hevseroka me goti. Îdî çavê dinyayê jî me ye. Yanî berê tenê em hember gelê xwe yê Vanê berpirsyar bûn. Lê belê êdî îro em hember her kesekê berpirsyar in. Xebatê vê derê em dikin, pêngavên vê derê em tavên. Tunê êdî gelê me yê Vanê teqîb nake. Her kesek teqîb dike. Ji ber vê yekê em jî em haya ha ji vê berpirsyariya xwe hene. Em bawer in her tim me gotiye em ê gel tevayê hevalên xwe, meclisê xwe, tevayê gel dînamîkên bajarê xwe em ê bi hev re destê xwe bidin hev. Em jî em ê layiqê gelê xwe xizmet bikin. Yanî ewa keda ya vira miletê li vir rûniştî tenî nîne, ewa pêşî de ya gelê Kurd teva ye. Ewa tu car de em bîr nakin. Yanî îro evê gelê Kurd ewa ewa mezin da me da sorumluluğa mezin ku da me. Em jî vê sozê dine wan da ku em ê jî piştî îro eva êdî kara ya me ye. Tabî kî zor giran e, rastî jî yanî enkazeke zêde mezin heye. Ama eva enkaza ne ku em pê bejê dibin, pê dirtisin, em ê daha zêde pê serbilind bin. Em dîsa jî spas dikin ji bo hatina wana, ji bo desteka wana. Em ê tevayî vî miletî cake dinê serfîraz bikin. Em vî sozî dine gelê Kurd, gelê Ebexî teva da. Tabî kî di 31 ê Adarê de em nava xelqê xwe geriyar me sozek da vî xelqî, xelqê Ebexê. Îro ku xelqê Ebexê jî bi sozê me ve givenwîş bû em heta li vir anîn. Em ji wan re sipas dikin, em ji wan re minetdar in. Ew xîzmeta ku me di 31 ê hetanî 31 ê Adarê di sureca sêçimê de da vî xelqê xwe em pey wî sozê xwe ne. Çendî ku ji me re enkaz hiştibin, çendî ku ji me re deyn hiştibin, me di wî çaxê de gotiye xîzmeta vî xelqî deynî îstiyê me ye. Hetanî ji destê me were înşallah bi yardima şarederiya mezin tabî kî em ê xîzmeta vî xelqê xwe dewam bikin heta sêrî. Înşallah em qarşî xelqê xwe mehçûb nabin, Xwedayê Teala me mehçûb neke. Ama baş inşallah. Hoş geldiniz. Afiyet olsun inşallah. Me got em bên we bibînin, halê we bipirsin, karîn çawa in, baş in, daxwazek gotinek hebe. Em bên hema serbiyan dikin, silavekî bidin we. Gotinek heye? Merhaba. Merhaba. Baş in? Baş in. Gelekî şeherê me perîşan e. Gerek em jî desteka xwe bidin her başxanê me çal diranê ewna jî me re xizmetê bikin. Em jî destê xwe wan re heqin careke dinê êdî hema bê gotin. Gerek hûn jî esnaf û roj yardimê bidin me deynê me zaf e. Her baş serçavê. Înşallah aştiyeke civakî, aştî pêk bê, ev huzur jî bê. Ev jî gelekî dûr nîne. Dema aştî pêk hat, huzur çêbû, zaten em evladê we ne, em ê xizmetek baş bo we bikin. Em ew ê temeniyê dikin, em ew ê temeniyê dikin. Hadi ser çavê.